Peşkeşkirin û tomarkirina konserên Amîda li Diyarbekirê berdewam dikin. Xalasê Emîniya konserê ku şûnwarên dîrokî bi hunermendên cuda re tê lidarxistin Egila navçeya Diyarbekirê bû ku bi berhem û xwezaya xwe ciyekî qedîm û dîrokî ye. Konserên ku li ser medya civakî online tên weşandin jî balderiyeke baş ji welatiyan jî dibînin. Şahî ber bena, şahî jî bena, şahî ber bena, şahî jî bena, derdê to çiko, mere bana, namê to çiko, mere bana. Pandemiydi, en konseri ne binisek daha yuna zaman bibini en az. Endamê Meclîsa Rêveberiya Jûra Pişesazî û Bazirganiya Diyarbekirê Hesen Gündüz ku bi xwe jî ji Egileyê da zanî ku mebesta wan ew e ku xweşiyên bajarên xwe bi muzîkên ciyewaz hem ji bo welatiyên xwe hem jî ji bo cîhanê bidin nasîn. Ma Diyarbakır Ticaret Odası olarak deshebî cayandı, deshebî konseri. Tarihi cayandı pey suku tanıtmışkeni, Diyarbakır'ı ma tanıtmışkeni. Hirin zima geldi viraşto. Geldi dehbi komi müziği ame utadı. Mayu çekim için kendi yardım keni. En iradım zi ama hu tabinazi Diyarbakır'da komi yani değişik tarihi mekanandı çekim keni. Hunermend û muzîkyanên ku beşdarê projeyê jî dibin, dînin ziman ku ji bo wan kêfxweşiyê ku bi muzîk û melodiyên Kurdî bajar û welatê xwe didin nasîn. Koma Lawje jî ji hunermendên ku ji Başûrê Kurdistanê ne pêk tê û solîstê komê Elî Tekbaşî dîne ziman ku li ser kela Egilê beşdarbûna vê projeyê wan kelecanî dike û pê kêfxweşin ku projeyên wiha tên birêvebirin. Em jî pê xweşhalîn ji ber ku hevala em gazî kirine mêvan li Eylê û vê projeda me jî em ji destranê xwe li gel vê dîrokê em ê çawa bêjim wekî dibêjin em ê têkil hev bikin û erdekê pîroz e jî erdekê dîrokî ye lewma ku te jî got te jî behs kir li vê derê çandin dest pê kiriye belkî jî jiyan li vê derê dest pê kirî bîtin yanî medeniyet wekî dibêjin li vê derê dest pê kiriye û li vê derê jî em stranê xwe stranên me yên dîrokî û yê nûjan em ê dengê xwe li serê vê kelê vê qela mezin em ê bilind bikin û guhdarî wan kesên ku dîrokê da vê derê derbas be em dê guhdarî wan bikin. Projeya konserên Amîda bi piştgiriya Jûra Bazirganiya Diyarbekirê heta niha li sê ciyan hatiye lidarxistin û dê heft konserên din jî li ciyên cuda bên lidarxistin. Konserên ku tên lidarxistin li ser medya civakî jî tên weşandin û serdema pandemiyê de welatî pê bêhneka dîrokî û hunerî didin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.